Ev fermana sîtey me hatin me têr nebûn. Dayikên ku li vê derê hazir bûne, em dibêjin hûn ser serê me, ser çavê me hatine vê derê. Berî ku em dest bi daxuyaniya xwe bikin, em hemû hevala dawet dikin deqeyek rêzgirtin li ser rihê heval Dijwar. Şehîd rêbera tekoşîna me nin saxên ti carî namirin. Şehîd namêrin! Şehîd namêrin! Şehîd namêrin! Ji bo raya giştî em di serî de di şexsê pêşeng û rêberê xwe Merwan Bedel de tevahî şehîdên Êzidxanê bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî bîranînên wan ditewînin. Êrîşên ku li ser Şengalê berdewamiya conosayda siyê Tebaxa 2014 ye. Armanca wan êrîşan qirkirina civaka Êzidî û tunekirina îrada gelê Êzidî ye. Dewleta Tirk ya dagirker bi piştgiriya NATO û hevkariya pdk û Iraqê îxanetkaran ferman berdewamiya fermanê dikin û di hemû hovîtiya xwe êrîşî civaka Êzidî û destkeftiyên gelê Şengalê dike. Her wiha dewleta ku dewletên ku silah difiroşin dewleta Tirk serek sereke ew hevkarê van êrîşan e. Di dîrokê heya roja îro de dewleta Tirk a dagirker ku neviyê Osmaniya ye dijminê bawerî netewa vê xakê ye. Heya niha jî dijminatiya xwe berdewam dike. Lê em vê yekê vekirî û zelal bêjin ku silehên koalîsyon, Iraq, dewletên navnetewî li beramberî van êrîşan li ser civaka Êzidî berpirsyar in. Ger ku koalîsyon, Iraqê û dewletên navnetewî destûrê nedin dewleta Tirk, wê nikaribe van êrîşan bi vî şêwazî pêk bîne. Bêjim Merwan ruhekî bihuştî bû. Ji ber ku rojekê jî ew bi şexsiyeta xwe, bi mesleha xwe nefikirî. Ev heşt sal e wê nef milet de şixulê, him eskerî, siyasî bi hemû taqeta xwe Merwanê me hemû taqeta xwe kiribû nêv şixul de, nêv milet de weke li cebhêt şer Merwan şer kir. Belê pa heta niha Merwan tade li yek însanî xêrxwaz nekiribû. Merwan çi care dilê însanekî ji xwe nehêlabû. Ji ber wê ez dibêjim ew însanê ku bûye sebeb Ez tiştekî ji tirkan re nabêjim ji ber ku ez dizanim ew dijminê koka êzidiyayî ne. Ez wana hayr nakim ku kî însanê ji êzidiya re bûye pêşeng ew ê bên wî bikujin. Belê ew xayînê heke li nêv êzidiya de, ew xayînê heke ciyê birayê min keşif kirî, miqabilî ez nizanim çend defterê dolara ciyê birayê min dayî û her do zarokê wî di vî re û teyarê hat li derê mala me de, Li birayê min de ez ê ji wî re bîjim, bi Xwedê heke ew biçe esmana, ege ew bimire û ew biçe esmana ez ê biçim wî ji esmana deynim û ez ê pîlî ruhê wî bikim, ez ê heyfa birayê xwe jî bikim. Tenê hiştin vê bêbextiyê Zeman û yar li min bûne yek Li dora min çêkirin xelek Li min gerandin çerxa felek. Me ji dewleta Iraqê re dibêjin heke hûn me naparêzin ji vê derê derkevin. Hûn vê derê çi dikin? Hero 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 teyare wê ê pêşengekî me kujê wê ça pêşengê heke serê xwe xwe feda kirî xwe fedayî Tawisî Mele kirî xwe fedayî Êzî kirî xwe fedayî riya riya şeref û namûsê kirî tên wan dikujin. Heke heke rast e bila bi çeka bên. Bila ne bi teyarê bên, bila bi çeka bên ema. Her dayikekê wê çekekî hirgirê wê çepîşiya wan, her keçekê wê çekekî hirgirê çepîşiya wan. Bila ne bi teyara bên zarokê me bidin. Bila bi çeka bên. Însanê heke me neparêzê û însanê parastina me neke û axa a me neke ew jî Iraqî ne. Bila ew însan bila ji axa me derkevê. Çi bikin û çilo bibêjî weke pêşengê weka Merwan Bedel ji nêv Êzidiya derkevin ti cara ji wê nikaribin Êzidiya tune bikin. Ew ji vê çendê tirsin. Ev erd erdê qehreman e, bi sedama qehreman jî dan. Ev erd erdê Seîdê Hesenê Seîd e, erdê Merwan Bedel e, erdê Zerdeşt Şingalî ye. Wê ti cara pêşeng û qehreman jî winda nebin, wê tune nebin. Çi bikin jî, çi bêjin jî her qehreman wê hebin. Û em çi bêjin jî meselen heke çendê em bi tikeyên bin jî û em ne zêde bin jî bila li hejmara me neçin. Her yekê ke li pêş şopa van şehîdan biçe bi seda ji wan e. Û em ji dewleta Iraqê jî re dibêjin dewleteke xayîn e, dewleteke gunehbar e li kêşa Êzidiyan. Ev tiştê ke çêdibê hemû bi sebeba dewleta Iraqê ye. Ke ew çi bikin jî em ê her li pêş şopa şehîdê xwe bin, em ê her li pêş şopa Merwan Bedel bin. Çi bikin jî Êzidiyan nikarin tune bikin.